Kobanê îro xemgîn e, temaşevanên hêja dişewite laş bixwîne. Straneke şervaneke YPJ ev stran gotiye di nava hemû Kurdan de belav bûye. Mezintirîn komkujiya sedsalê li Rojavayê Kurdistanê li Kobanê çêbû. Roja 25 meha şeşan 2015 ew komkujî li ser destê DAIŞ'ê çêbû. Deh sal di ser wê komkujiyê re derbas dibin. Di wê komkujiyê de zarok, dayik, kalemêr, kesên sivîl bê suc û bê sebeb hatine kuştin, şehîd bûn. Xelkê Kobanê di xeweke giran de bû. Çekdarên DAIŞ'ê bi dizî derbasî gundê Berx Botanê dibin, êriş dikin. Kî tê ber wan dikujin. Hinekan ji wan şer jê dikin. Qet ji wan re ferq nake. Zarok bin, pîr bin, kuştina her kurdekî li cem DAIŞ'ê helal bû wê demê. Dema ku dengê teqînan ji Berxbotanê tê bihîstin, gundên derdorê texmîn dikin ku dengê şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Nizanîbûn ku DAIŞ'ê dest bi komkujiyê kiriye. Binêrin, bêhtirî 253 sivîl şehîd bûn. Hejmara birîndaran 276 kes derbas kirin. Rehma Xwedê li wan be, serê malbata wan sax be. Ev ew keça şervan ya birîndar e dema ku strana Kobanê îro xemgîn e dibêje lê guhdarî bikin. Deh sal di ser komkujiya Kobanî re derbas dibe. Di barbanga 25 Hezeyrana 2015 de dema ku bajarê Kobanî ji rojeke nû ya Remezanê re amadekariyan dikir, niştecihên wê bi dengên ku nedişibih ya her sibehekê şiyar bûn. Ne dengê azana sibehê bû, lê gule û teqînan bû. Xelk bawer dikirin ku gundekî din ji destê DAIŞ'ê hatiye rêzgarkirin, lê berûvajî baweriya wan bû. Çekdarên DAIŞ'ê xwe gihandibûn gundê Berxbotanê yê li başûrê Kobanê. Destpêkê li wî gundî komkujiyek pêk anîn û pê re li ser riya Helebê ji aliyê başûr ve derbasî nava bajarê Kobanê bûn. Li bajêr otombêleke bombekirî teqandin û dûra êrîşeke bêserûber li ser xelkê pêk anîn. Wan cudahî nekire navbera zarok û jinan, ne jî pîr û ciwanan de. Êrîş birin ser malan. Xelk weke mertalên zindî dîl girtin. Kolan tije cenaze bûn û nexweşxane têra birîndaran nedikir. Malbat hebûn bi tevahî endamên wê şehîd bûn. Sê roj, sê şev li ser Kobanî weke taristan derbas bû. Di yek ji komkujiyên herî hovane ya DAIŞ'ê bû. Zêdetirî 253 sivîl jiyana xwe ji dest dan û 276 birîndar bûn. Hîna kêfxweşiya rêzgarkirina Kobanî li ser rûyê xelkê bû. Lê di wê rojê de berdêla wê dan. Komkujiya Kobanî ne tenê di bajêr de, lê di wijdanê cîhanê de jî birîneke kûr hişt.